Berevaniya Rûsî dibêje alîkariya wan di belavkirina çekdarên rejîma Sûrî de li deverên Rojavayê Kurdistanê girîngtirîn bûyera di sala 2019 de li Sûriyê. Wezareta Berevaniya Rûsya roja înaborî eşkere kir ku alîkarî û piştevaniya çekdarên rejîma Sûrê di belavbûnê de li deverên Rojhilatê Çemêferatê girîngtirîn destkeftine ji hêzên Rûsî re ku li Sûriyê kar dikin di sala 2019 de. Ajansa Nûçeyan ya Rûsyê li ser zarê serokê grûpa hêzên Rûsî li Sûriyê Alexander Çayko veguhest ku bûyera herî giring di sala 2019 de alîkariya rejîma Sûriyê bû di kontrolkirina rûberekî berfireh li Rojhilatê Feratê û serbar kir. Hêzên Rûsî alîkarî di dorpêçkirina devera cîbicîkirina operasyona Tirkiye ya leşkerî de kirin û dewriyên Rûsî Tirkiye hevbes jî hatin encamdan serbarî karên taybet wek geştên asmanî û bijayî. Çayko her wiha amaje kir ku bê rola hêzên Rûsî rê li pêş rejîma Sûrî bi berfirehkirina rûberê xaka li jêr kontrola xwe vekir. Di nehê Oktobera 2019 de Tirkiye û grûpên çekdar operasyona xwe ya leşkerî li Rojavayê Kurdistanê dest pê kirin. Bê ku tûrê girî ji alî hêzên Rûsî yan jî Amerîka ku li Sûriyê dimînin lêwerekirin û çavê xwe li ber girtin di çend rêkeftinan de li gel Tirkiye û rejîma Sûrî û Hesedê bi taybet rêkeftina Sûçiyê derbarê Rojavayê Kurdistanê. Rûsya bû alîkar di vekşana Hesedê de ji sînorê Rojavayê Kurdistanê yên hevbeş bi bakurê wê re bi kurahiya 30 kîlometr û li ser dirêjahiya sînor. Ji bilî deverên girêspîta serêkanî û çekdarên rejîma Sûrê li wan deveran belav kir. Rûsya heman ezmûn li hejmarek dever wekû li gundewarê Girêspî û Eyn Îsay û Saylon Şergirag û Tiltemer û Dirbêsî û Rojavayê Qamişlo ta Birmêlan û hin deverên din jî dûbare kir. Wekû hêzeke xwedî desthilat ragihand ku ew dever dê hêzên Rûsî û rejîm têde belav bibin. Li ya rast ew dever tev Rûsya vegerandine li jêr kontrola rejîma Sûriyê ku ta beriya sê mehan rewşa Rojavayê Kurdistanê nev vê sînaryoya ku niha tê dîtin bû. Eger peyadê xwestibaye ev sînaryo durist neba, dê gaveke erînî ji bo berjewendiyên gelê Kurd li Kurdistana Sûrî avê dibaye û tu behane nedida Tirkiye û grûpên wê yên çekdar bû êrîş û derencamên wê û ne jî rejîma Sûriyê vedgereya deverên Kurdî bi vê awayî niha.